Li Beyazıt'a Stenbolê li gel rawestgeha weznecîlerê di heftê Hezîrana 2016 de saet 8:40 de peqîneke mezin pêk hat. Piştî peqînê, Waliyê Stenbolê Wasîf Şahîn daxuyanî dabû û diyar kiribû ku di peqînê de 7 polîs û 5 welatî 12 kes jiyana xwe ji dest dabûn. Di heman demê de 2 kes giran 35 birîndar bûbûn. Li gor agahiyên Waliyê Stenbolê Wasîf Şahîn, peqîn bi wesaytekî bombebarkirî pêk hatiye û di êrişê de polîsên ku diçûn ser nobetê hedef hatiye girtin. Ciyê ku peqîn lê pêk hat, ciyekî navend û turîstîk e ku di navbera zanîngeha Stenbolê, şaredariya mezin ya Stenbolê û mizgeftekî dîrokî de ye. Li ber zanîngeha Stenbolê qereqola polîsan heye ku her roj ji bo ewlehiyê li zanîngeha Stenbolê ne. Bi vê peqînê li Stenbolê jiyan neherkî. Pêşekaran dikanên xwe venekirin, dikanên li herêma Bûyerê gelek texrîbat dîtin. Welatiyên Stenbolê bi metirsiyekê mezin dest bi rojê kirin. Mala xwe de hatim iş yerê. İş yerê me 5 metre vira yakın yani. Ama hatim patlamakê gir bû. Mû herhalde deprem be, Şam deprem be. Em hatin ku patlamakê gir camê dîkanê me şikan. Boşa em hatin vira patlamakê gir bû ya. Yani mere çi bêje gir boşa yani. Xwedê gir yani. Saziya Tabîba Stenbolê jî piştî peqînê hat weznecîlerê û bi daxuyaniyek peqînê şermezar kirin. Saziya Tabîba Stenbolê balê kişand li ser peqînên ku li Tirkiyeyê pêk hatin û gotin ji 5 Hezîrana 2015 vir de heya peqîna weznecîlerê metirsiyek bi gel re çêbûye û bêaramiya xwe didomîne. Her şeye rağmen yaşamı savunmaya devam ediyoruz. Em ê bi hemî awayan parastina jiyanê dêkeyin. Em neeletê li wan dikeyin ewên teqîna li Stenbolê çê dikin. Rojên me ji ber van bombeyan tarî bûyne, jiyana me jî ketiye metirsiyê de. Ev jî me hojdar û bêhêvî dike. Peqînên ku li Stenbolê pêk tên ji gelek aliyan ve li ser kesan, civak û pergala dugelê bandorên ênîçê dike. Di van salê dawî de zêdebûna teqînan êdî bawerê turîstan neştiye û tirs her ku diçe zêde dibe. Lewma hejmara turîstan ku her sal dihatin Tirkiyeyê daketiye. Rewşa Tirkiye aborî û civakî her ku diçe xerabtir dibe. Di her teqînek de Tirkiye çareserîk bingehîn û mayînde pêk nayne û ji bo şer biqede li gorî şert û mercên Yekîtiya Ewropayê û hevpeymana mafê mirov ya navneteweyî çareserîk nabîne. Hêjayê gotinê ku heya niha tu tevger peqîna weznecîlerê negirtiye ser xwe. Sozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol.